Erê carkê cara rehmet dê bavê hazir û guhdîra navê min Brahîm Îbrahîm Uzayî ya. Ez ji Batmanê me. Dibijê meselekê ez ê şewe re bîjim. Dibijê zelama heye axayê gundkê ye. Axayê gundkê ye ji xwe re jina anî Xwedê zaro nedanî. Xwedê zaro nedan jina wî çênebî kaş wî çênebî pîzaro bî. Êca me'lûm e zelam axa bî. Got xulamê xwe tu zanî çi ye? Got çi ye? Got filan kes Sala heqê min jin ke. Ma ez ê wilî pîjin bim. Ê wela heyran got ji xwe re bipirse, got ji min re bipirse jin baş kî lê hebe ez ê biçim ji xwe re bînim. Eva zarokê min nîne, warisê min nîne û malê min zehf e ez ê ji xwe re jinkê bînim. Got baş e. Welhasil sal û zeman tên diqulibin. Wezîrê wî got tu zanî çi ye? Got çi ye? Got wala min seh kiriye. Keçê şêxê Ereba, keçê şêxê Ensariya sê keçê wî hene. Ji dinyayê de nav û behsê we her sê keça dinyayê ketiye. Vêca tu jî axa yî, malê te, milkê te zehf e, miletê te zehf e, here xwe hewceyî bike yê kêş û keçî ya wî ji xwe re bîne yê baş be. Wala baş e. Abî sexa sipê wezîrê wî xwe da wezîrê xwe da re xwe û berê xwe da mala Şêxê Ensariya. Çûn, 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 çûn Şêxê Ensariya dibijin êlê ya Ereba da bî. Nêrî konê xwe çûlkê vedayî ser wê avê ne pazê we dûrê ye çêre gav konê ke gav konê Şêxê Ereb e Şêxê Ensariya. Ê Welhasil zemanê berê demê mêrvanê xelkê diçan eşîr diçan va eşîra sê şêv û sê roja emir nebî pirsê ji wa bike hûn hatkî çi hûn çi vehatkî. Wextê sê şêv û sê roja wa diqediyan Nîko digot kerem ke hewa derdî hewa hebe hûn bi xîr e hewa hûn hatkî çi? Êca ev sê şev û sê roja wa jî qedan. Got filan kes wela min seh kiriye sê keçikê te heyî. Vê ca hatime hema tu keçikiya xwe bidê me ez jî axayê filan gundî me. Elhamdulillah milkê min zehf e, eşîra min zehf e, xulamê me hene, wezîrê me hene. Malim mezin im. Nav û behsê wa seh kir, got tu ji filan derê yî, got belê ev kurê filan axayî me ez im. Welhasil keçika jî seh kir, gundiya jî seh kir, êlê jî seh kir, vê şevê mal mala wa demê hûlî ev xebera hat bigeriha, wê şevê mal mala wa nêrî, got de ka heta sipê em ê pirs kê bidê hev. Ka razên heta sipê em ê pirskê bidê hev. Ez ê ji cawa jî pirsim, ez ê ji wa jî pirsim. Got baş e. Bavê keçika we got. Welhasil cihê wa danî heçku li vê ûdê çê wa deynin kon e. Hemû li pişt wî perde çîtê hejî çê keçika bî. Û welhasil keçikê gew jî çan xwe dirîj kirê nêrê dibijê. Keça kiçikû dibîje, keça mezin ji ji xîra Xwedê re evî axaya mehr kir ma. Tu zanî xwêkê min ê çi jê re çêkira? Got min ê ber jê re çêkira, çile û kanîna bavê te ser gundê xwe, eşîra xwe bayê cemidî bayê cemidî bi ser we de neço. Ew qo min ê ber mezin û spehî çêkira, germ û welê mezin min ê çêkira, we çêkira, eşîra wî pey ve behta bin wê pe berê de serma ji bistanê nedîtina. Elhamdulillah. Welhasil nêrê keça navî jî dibîje ji xîra Xwedê re xwekê vî axayê emer kirma. Qîma xwe min baniya. Min ê şêva ev bibirma min ê roja daweta min çêbiya got min ê min ê dane xwarin çêkira emomê eşîra wî û gundê wî memleketê wî berne ser vê xwarinê xilas nekirina min ê ev xwarina hel qaqlê hêkê wî yê behî vê de çêkira. Ew bêje wezîr dibîje axa axa tu sehtkê çi dijî kura ev ves zû ve seyra wa dike. Ka bise ka yê çi bijin. Welê seyra wa dikin ew jî welê ji xwe re dibijin. Dibijin nêrij ya kiçiko dibijin ji xîra Xwedê re xwe kê nexwe Xwedê Teala welê hez kir hûn her du ne bi biroyê qîma xwe bi her dika nanya bi min baniya. Quweta Xwedê min ê kur û keçê gulî zêr jê re baniya. Ew got Xwedê ev ji hemiya çitir e. Welê hasil ji xwe re netirî razihan ew jî razihan mêrvan jî razihan seh kirin. Yê welî nêv cila de bîjin. Şêva. Welhasil bî sibeh got belê me gotke diyo gotke ey Xwedê kiribin nesîb ez ê bidem mo te kîjan dibê ya? Got wela min ya kiçikûka ji hebniya ki çitir dibê. Kuro navê di du sawê re hene hema bila yek ji wayê dibê got nala bi Xwedê nesîbê me ew e. Tu bidê min baş e tu nedê min jî min nabê. Malî me ew jî eşxwey eşîra axaya nika bî jî najî. Got baş e. Rabî ser xwe keçika gewr. Rabî ser xwe danî û heft roj û heft şêva dawetê xwe kirin, dihol û zirna xwe lê xistin, dawet û dîlanê xwe gerandin. Keçika gewr behr kirin anîn. Anîn Xwedê wehez kir. Du sê meh ket wê navê hamle derket. Hamle derket û welhasil sal meha heşta de hamle derket ew heşt mehê wê. Û ket meha heşta mektûb ji mala xezûrê wî hat. Got ala me û mala mal filan eşîrê rabge hevdu me heft mêr şevdu kuştine. Esele ecele bila zavayê me eşîra xwe girgirên eşîra xwe bîne bêeyan komel hevdu nayne. Ew mêrê keçikê mêrê jinkê jî rabî ser xwe wezîrê xwe hişt ber devê malê got filan kes ev keçike he ev jinke he û filan kes teslîmî Xwedê û te nehêle tu kes biçin cem. Daîm xwarina wê li vê pacê re bide dest, îhtiyaciya wê ya malê pey ve teslîm bike, haşey vê hezîrê tewaleta wê li mal ve ye, ava wê li mal ve ye, xwarina wê jî li her re bidenî xwarina hazir bila ne ew biçin ba xelkê ne xelk biçin ba wê heta bê ma. Got baş e. Diqine hewya wê tuneyne sêrî her mêrêj hewyê ditirsî ji belkî tiştke bîne serê hewya xwe ya jina wî ya kevin. Got baş e. Ew mêrê jî wezîrê wî jî mal ber devê û dê kilît kiriye, kilît destê keçikê de mal ve. Welhasil Neh mehê vê keçikê timam bî, mêrê wê jî ji xwe çûwe mala bavê keçikê. Û li wê di şer e, li hevdu wele elhasil ber hev sekinîne, heta mesela ew li hevdu tînin û qedirê dikeve wê navê meh û nîvê diqedihî. Ev keçi jî rehet ji wezîr ji ho ji ola ve tîşihî here bîje hino bila pîrek bêne cem me belkî ev zaro bibin. Got baş e. Rabisa xwe çi ji hewya wê filan kes ela ve hewya te tîşî yê rehet bibe. Pencerê re gotiye me here bije ka kî pîrekî diçin baz pîreka û xez ba pîrekê bi zaro dibin bila hina bîne cem belkî bi zaro bibe. Ew jî hewya wê jî diçi ba pîrekê pîrê welî ne diçi ba pîreka bi zaro dibin tiştê pere didenî. Welhasil. Çabayê pîrekê ga û mesela wê gaga ala û mêrê mi ev keçe aniye û roja hî Xwedê neanî hîn mala bavê xwe gotiye ez ê keçik kurê Gulîzê ji te re bînim. Ev keçike ev jinke vê zarokê va zaroka bîne Xwedê mêrê min min e xwey dike û belkî min ka çi bîne serê min jî. Hewya wê dibîje. Ji vê pîrê. Pîrê jî ji keça min got niha tu zanî çi ye? Got çi ye? Got tu laliyokê zêr bide min, tu tasik zêr bide min, tu jî zêr bike bide min ew rehet e ez ê wan winda bikim. Hey anî jî. Tê çi jî tê çawa winda bikê? Gewş pîrê tê ye. Tê ji pîne min. Pîre gew jî got baş e. Çavê ser xwe çû xezîna mêrê xwe tasa tijî zêr kir anî kir da wê da. Ew jî çû cem hewya wê, hewya wê rehet bî Xwedê ker û Xwedê keçikî xetikê Xwedê keçikî û kurikî gulî zêr dayî pora av zêr in. Welhasil. Pîrê rabî ser xwe kirin nêv cilkikê de û nîşa diya wan nekirin anîn mal. Anîn mala xwe pîrê ew pîra çayê cem de rehet bibe. Û radibê ser xwe du kuti sal dêlka we pîrê ze du kuti sal dibe datînê ba jinkê. Demê heşê jinkê tê sêrî jî ev in Xwedê dayî te. Vêca jinka gew qehere, digirî û elhasil ban dike wezîr. Ban dike wezîr pîrê hewceyê jî hewya wê û pîrê ban dike îca wezîr ji haci were mal be, rehet bî. Demê wezîr tê nêrê ka zarokê wê cala xwe di kutkesa Xwedê daneyî. Wane wextê Xwedê rehet kirî heşê keçikê çûne nizane ça çekîye. Ê welhasil ew jî rabi sexa mektûbkê dinivîsî rêdikeş mêrê wê re mêrê mêrê jinkê jî li bamla bavê jinkê jinka Xwedê zarû dayîye. Dibije çi qewimiye wezîr dibije alah jinkpîreka te rehet biye lê Xwedê du ku tu sada neyê. Heyne go belê go ha ha minê wê çi go ça çêbî. Ber virra wê ve ewa welî gotî û welî çênebgî, Herin wê gamîşa me ya du salî, wê gamîşa me ya sê salî şer jî ke, vêca mektûbcê divîsî rêdikeş wezîr re. Wê me gamîşa me ya sê salî şer jî ken û goştê wê biden feqîr û feqeratê gund bila bixwen û çermê wê hî welî tar wê jinkê bêxin nêv do Û lî bidirîn deynin ber tavê bila lî bi şidîne û tavê vêca ew çemê wê lî ziwa bi lî bi şidî û deynin dirînciko dêrî de heçî derkevî jî bila bi çi mal ve jî bila pêlî bike û heçî û bi çi mal ve jî yê pêlî bike û heçî neçi jî ji derkevî ji derve jî yê pêlî bike de qene ew heqê wê cizayê îşkenceyê heqê vira wê be. Radbiwel çêdike. Pîrê jî radbise xwe veha di zaroka têxe sindoqkê de û ew ê cem jî keçikê wan yî têxe sindoqkê de dibe tavjê behrê. Dibe tavjê behrê û dilê wan her di wê sindoqê alê girêdayî ye, av naçe tî de û her du bebek tî de ne. Dibijin elgê dibijin Elgê Torçî ew jî tora wî heye. Ew jî reben pîwaris e, ew jina xwe tenê kin. Daîm ji xwe re diçe ber behrê heke du sê masiya bigire bînin bixwe nexwe tu tiştê wan nîne. Elhasil diçe ber tora xwe tavî jî nêrê ve sindoqka ser ber behrê ye ya li ber avê ye. Avê de tê ye. Wê sindoqê digire tîne mal. Weke kosekê ye. Demê kosa gew vedike pî tevşûn nêrê ve du bebekê tî dane. Sax in. Ê ji mala Xwedê ava. Eve Xwedê neda mîn pîreka min. Hermet Xwedê zaro neda mîn me. Eve min ji xwe re dido dîtin. Welê xweşik in, keçikik e û kurkik e. Welhasil radibin ser xwe û şina wî ye torçî jî radibin ser xwe serê wan dişî û cilûmila li wan dike. Cilûmila li wan dike. Welhasil heta wê avê wa cilê wa wa dike û wa têxe mehdikê de û dergûşê de welhasil radizîne. Tê diqine ava wa wê teştê de şûştine diqine ve birijîne. Nêrê weke bûzê tiştka ser avê ketî. Destê xalî deyî ji mêrê xwe ew kar e çi tişte welî ser vê avê ketî. Demê lî nêrin tawa zêrê zî be. Allahu Ekber ev çi ye? Êca Xwedê we hez kir hingî sirê vo bebeka bişî zêr û zîv weke bûzê tişt avayê de tiştkayê de dibayî bûzê ew vêca wa zêr û zîv wa ber hûr dikin difroşin. Welî zengîn bîn bîh mala axayê gund zengîntir bîn. Navê keçikê têxin Pelik Yeman û navê kurkê têxin Mehmed Dêman. Û her du jî ji xwe re mezin dibin. Welhasil diya wî jî ew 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 jinka wa xwe dike ew mêrê xwe jî dimirin ew her du diminin mal ve. Her du gênc in wextê wa jiniya mezin bîne hî diya wî li wê halê de. Wişkê kurijê radibise xwe perê wî zehf e. Diçe mehînkê dikire tîne li ber baxçê bavê wî re bar baxçê bavê xwe re qehweya gundî hemî tî dane. Welê dibore. Axa dibîjê wezîrê xwe ka banka wî kurkê ha, wî siwarê ha, wî gencê ha, Xwedê welî dilê min diçi wî, welî xwîna min dipirijgî. Mo dijî ji nîvê kezeba min e. Xwedê ji te razî, tu çiqa biaqil î, ma ka kî ye, min nas nakê, min tu car li vê dê nedîtiye. Welhasil radibe ser xwe tê ya. Demê welî dixweyî îvarê ji mêr ew axa çi jina xwe re dibijê, jina wî çi ji pîrê re dijê wellah ew zarok xweyan e. Keçê çiwa xweyan e, ne mavê ne behrê xeniqîne niho min ala bi xwedê hal û mesela mêrê me ev e, ga min gêncî dîtiye li me hînkê siwar bî, hatiye li wê dêra bûriya, xwedê ya kîlê min û te bi mûj ew ji kezeba min e ew kurê. Ez him ew kurê wî be. Pîrê ji heyne ji virê. Elhasil di pîrê dibije, di hera taskê di zêr ji min re bîne ew li kî dê be ez ê wî derînim. Dîsa tê tasê zêr tînî jê re ew jî li nava gund digerî heta rasta mala we tê. Nêri demê diçe dirê malê, herdokê welî spehîne, eynî wesfedanê û namniyê wî gundî. Welî spehîne, welî temîzên, mal welî zengîn, xweşik, temîz çêkirine. Vêca dibijê çi destê xwe li devê îvarê, çi destê de xwe li devê dergê wan de yek tê jê. Ew ke jî ka dêrî veke. Keçe çi ji dêrî vedike jî tu çi kesî pîrê Newe mala me. Û kure dibêje keçe heywanê tu çawa jî vê hermetê vê pîralî extiyar û qadir tiyê tu bijî bila neyê mala me. Bila bêya. Heyran bila bêya guneh e. Û pîra gew jî tê wê dê dije a maşallah ji Xwedê re. Û ji keçê dije birê xwe keçê keko gavê pîrê hûlî têne mala mû ji mû re bela çêdibin. Pîrê holê sahir in. Guh nede û got her jê dê. Welhasil dibe mal be ber îgêr ji ev mal kewe ji belê ji ev çiya te ji xweha min e ji tu nezewicî ji naho got Allah Allah wellah min yek layiqê te dîtiya nexwe tu kes layiqê te nîne vê meşla vî gencî û vê mala heqqa spehî. Ew ke ya Gulperiya keçe şehê Periya. Ew jî cin e. Ga here heke te ew anî ew jin e. Dinyayê de ji wê Gulperiyê spehîtir xelkê nedîtine. Tu here tu layiqê wê yî ji xwe re wê bîne. Û welhasil û deka got mala we li kî de ye, xweyê wê li kî de ne, ji kê eşîrê ye, ez ê deka heşê vê hezîrê ez ê biçim tewaletê, ez ê bême nîş te re bîjim. Dijê xwe ka xwe hedî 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 desta bigire bihara misînê wê bide dest xwe haşa tewaletê zemanê berê dirê malê wî kes li xaniyê xwe de tewalet çênakirin, dirê hewşa çêdikirin. Hewşê xwe de, li baxçe xwe de. Welhasil xwêkayî bi desta digire misînê wê tîne datîne ber devê tewaletê dibijê wextê tu hatî destê xwe digirî de dê teve bê me. Tê dimnin mal ve û dimnin mal ve ji xwêka xwe here ka pîrê çaçê bî. Îxtiyar e belkî bikeve. Tê nêre ne pîrê li wê dê û ne tu giho go keko go min got te pîrê holê sahir in. Hat ew der ji te re çêkir daqelen tu derd bikî te. Ew kul ji te re çêkir go hala hal û mesele ev e û ne tu zanî li kî dê ye û ne tu hê ji te re mereq çêkir. Bi Xwedê xeberê te lê bi Xwedê ev tişta wê gotî min ji dilê min hîdî dernakeve. Ew çi erdê Xwedê bi dive wê bibîne. Ka ev jinika welê û spehî û wê behs kirî. Ê dibe sibe dibî xwe ke çavê te li malika te be derî ji kes re veneke hala ez ê vê jinkê ve biçim. Welhasil mehîna xwe sar dibe del hira del dere hira welhasil Xwedê wehes dike rasta mala bavê vê jinkê tê. Dibî navê te ne filan kes e ez jî belê hala ez im. Îcala bi te ve hatime. Raz bi ser xwe keçika gew qahîl dikin, mana zêrê wî zehf in, zêr û zîvê wî zehf in. Qahîl dike, bavê wê jî qahîl dike û keçika gew li mehînçe siwar dike û pay xwe tînû tê. Îvarê tên mal. Heftîkê dimine tîne têye mal. Demê tîne mal welhasil dibije tu zanî çi ye? Dibije çi ye? Ci têr wextê tu çayê ref û nêhçîrê bêje ev kir. Bîk mêrê xwe re dibije. Ci axayê vî gundî heye yê banke tev ji were mêrvaniya me. Bîje heta tu neyê mêhrbaniya me enayê mêhrbaniya te. Tu biçî mêhrbaniya wî ez jî enabim jina te ez ê ji bo te biçim. Got temam. Demê vêca sipê dîsa ew kur ew ew gêncê gênc radbise xwe diqene bi çira xwe nêçîrê dîsa bavê wî dibîne miheqeq bavê wî ye lê ew nizane. Dibijî wezîrê xwe ha ha ew gêncê heye ka bankeyî ka bankeyî ka bila vêya xwedê kê ew qama wexti min divê ev bibînim. Ku kura xwedê ji te razî axa ne me vê rojê jî bang kirî cewaba me neda. Ku dîsa bang key. Ku hey dijîn kirîn ga bila dijîn ji min re bin ne ji te re bin bang key. Rabî se xwe got ho gênco ho gêncê ser mehînê siwar. Got belê got kare heta qehwê. Got xwedê de ka dê bê me. Rabî se xwe dijî çi dibijî xwedê û axayê gund got ke bila îşev bê mêhriban safirê me ez ê dankê çêkem bila ew jî bê ser dan em ê ji xwe re biştexilî em ê hevdu nas kê em ê tanişmişî hev bî. Got xwedê enayê me mala axê. Got heta axa neyê mala me xwedê min soz daye ez neyê mala te. Vêca demê tu hatî mala me, şêvkê bî mêrvanê me, şêva paşti ez mêrvanê te me. Ji wî axê re dibîje, axa halbikî bavê wî ye nizane. Vêca hat, got, de nexwe here, Xwedê hez bike ez ê got bide hin mila du sê milata rêkem wê dê hin mesref rêkem wê dê bila dangên mala hewe çêke ez ê îşiv bê mêvaniya hewe. Ew jî tê ji pîreka xala îşiv ew zelamê te gotiye bê mala me. Ji dinexe here bîje wa bila tu tişta neyne ew tiştê kê bi xwe re bînin yan xwarinê yan mesrefê eq qebîl nake. Ew jî hat got filan kes wela tu tu xwarina tu mesrefê bikî tu bînî mala me qebîl nakim. Xwedê divê tu tu tişta bi xwe re neynî mesrefê. Heyne got belê got baş e bava em ê werî jî bî radibise xwe 40 siwar ku 25 sêh siwar siwar dibin îwarê çindirê mala wan peya dibin. Vêca jina wî jî ew perî jî jina kurik e. Rabîye gotiye mêrê xwe nebije min gulperî. Got nexwe got heta misafirê te hene tê bijî min elwê qehweçî. Ez ê cilê mêra li xwe bikim çimkî deqena cilê mêra li xwe bikim tu bijî elwê qehweçî. Çimkî xweha te nikare xwarinê bigerîne û deyne. Ez ê xwarinê bigerînim, qehwê deynim, ez ê çayê bigerînim. Xwehatin gênc e, nikare bêne vî miletî. Ez ê bedlê cilê mêra xwe bikim ji me elmê qehweçî, nebije gulperî. Heta mêrvanê me çûn, got baş e. Radibe ser xwe, ew jî dan welê xwarin xweş çêdike û mal hazirgê dike û hingî vê birinc, were ji goşt, were ji her tiştî, ça û qehwe û her tişt hazir kiriye. Îvarê hespên gew hatin kirin wê hevşiyî da ber tenişta malê. Hespên gew li wê dê û sekinandin. Welhasil ew jî çan oda îkincî qetê xwarina xwe rêdinî dixwan. Xulamiyê wî axeyî wenî li pencerê da nêrî got axa giha. Got binêre hespên got yek 23 hespên me hene got yek sirê xwe hilnade vanî. Çawa sirê xwe hilnade vanî. Got Xwedê welê hemî sirê wan erdê ye, ciherê wan welî û erdê ye û yek ciherê xwe ji erdê hilnade. Ew ciher çi bî? Ciher tûrê welî mû xwarin tî da di hespa. Heyne got belê, got ka herim nêre. Demê tê nêre her her hespekî belkî 50 kîlo 100 kîlo kevir kirine li wê tûrî de û daye ser hespa. Kevir. Vêca rovî ser xwe hat çi got tu zanî çi biye got çi biye. Axa got welleh ew pîtê tûra dane ser hespên me tijî kevir kirine. Qey kawa nînin, fihê dikem jî qey birçî ne û ê çawa kevra bixwin. Hêca hat got Mehmed Dêman ji wî kurkî ji wî gencî re got Mehmed Dêman goha got ne min got te dê mesrefê bînim hema min ê hin ka û cewanî biya me yê dawiya va hespa ma kes kê dîtiye hespa kevir xwarî. Teha kevir dane ser hespên me. Yanî ciharê tûrên ciherê wan da. Ê çawa kevira bixwin? Ga hingê nêrê elo li nava civatê de ew elwê qehweçî pîreka wî ye. Ga ga axa ga ga ma xelkê dîtiye pîreka kutkê saanî. Heker pîreka kutkê saanî bên hespa jî divê kevir bixwe. Ka çiwa hespê kevira bixwen? Eve naxwen. Ga pîreka jî kutkê sananî ne. Tu re bî seqet ew pîrek kirî eziyet dayê îş kiriye îşkencê de ve çend sal e. Tu ava firaxên xwe dişkî tu ser xwarinê got tu wê ava xwarinê tu wê ava pî firaxê xwe dişkî tu cerga wê jinkê de têxî xwarê. Ka çiwa wê jinkê kutiye sa aniye. Eker hesp kevra bixwan hingê kutiye sa wê jî anîne. Qey elwê qehweçî me got kir bedena xwe vekir haşa her du çiçikê xwe nîşa wî xezîrê xwe kirê. Gala ez tu xezîrê min î ev kurê te ye hewa li wê dê dirîşkirî diya wî ye. Hûrê fenin anî sirê hewa. Hêdîka rabî ser xwe hat mal heyne got belê. Rabî ser xwe hat ew pîreka xwe ya welî kevne anî sirê vê pîrekê hewiya wê rabî ser xwe sê roja ga heqê vê çawa kuştine ga heqê vê pîreke hewiya wê çawa lî anî sirê vê çawa vê ji heqê vê hate kuştine ew ji nêv wî çermî deranîn û anîn birin hekîm sax kirin. Ew hat mala xwe rûnişt, kurê xwe û bîka xwe jî anî mal wî axayî. Û rabî ser xwe sê roja ceda hespkê av nedayî û sê roja jî av da hespkê ce nedayî. Welî birçî bige hespê gew. Yek welî birçî bige, yek welî tihî bige. Rabî ser xwe pêyî yê vê jinkolî anî sirê vê jinkolî gotî kotikê sa anîne. Pêyî yê vê jinkê pê wî paşiyê ve pê hespê ve girê do, pê pê dijî pê hespê wî hespê birçî ve girê do. Yek yê wî hespê tihê ve girê do pêyî yê wê kendîlê û pê dijî avêt pê hespê vêca birçî. Ce nîşayê birçî kir, av nîşayê têhn kir. Ew qepiçî diqene biçe ceyê xwe bixwe, ew jî qepiçî de biçe avê bixwe. Heta jinka ca haşa kirin du qet. Ek. Êca ev ji xwe ev çêroka hecî xilas, rehmel dêvavê hazir û guhdî ra. Lê belê dibije bîlmece hene. Wextê mesela zemanê verê, zemanê verê de xelkê diga mamik. Mamik çi bî? Diga mamka min a darka sirê sûlavê, pênc çeqir jî bilavê, sisêr sihê dol tavê, eceba ev çi tişt e? Ev jî hin carna hin tirkî jî bîlmece, hin niza bi kirmanciya me jî digotin mamik. Vê cewalê civat ley digeran dibîn kom dibîn du qet li hevdu dibîn du qet û vê ca va mamik davêtin ber hev ku kî ji kê ser bide kî jî ser nade. Ev mana vê çi ye? Dorka sirê sûlavê, pênc ceqir jî bilavê, sisê sihê di dol tavê. Ev çi ye? Ecebo ev ha navê vê mîj e, mîj. Wextê mûl mêşk e. Binê li heyata dinyayê de ew çeqlê me gotî sê li sihê di dol tavê. Tu ca tav nade we her sê çeqle. Tu ca çimkî mîja eşayê ya mexrebê ya sipê sihê de ne. Mîja nîr bû ya esrê. Her du li tavê de ne. Ev mesele wê.